فرمانگاه پارێزگا دهوکی یا کمیسیونا بلندا سربەخۆ یا هەڵبژاردن و راپرسیل هەرێما کوردستانê konferansek gel rêkxirawên civakê sivîliyên nehikûmî saz kir. Merem ji vê konferansî ew bû ku rêkxirawên nehikûmî rolê xwe bibînin û hana xelkî bi denda ku seredana bingehên tomarkirinê bikin û beşdarî prosesa helbijartinan bibin. Her dîsan da ku ev rêkxirawa haydarî karê komisyonê bibin û prosesa helbijartinan bi rengekê zelal û dîr şmayîtekirinên hizbî pirê ve biçît. Hûn harî kariya me bikine ve ku evet ve kartêkin ser hey, evet dewr berê we, evet gel we, evet ku hûn kombîna û gelkin em heskên hûn pal bidin, qesta van bingeha bikine ve ku wekî me gotî da ev kirdara hemî têda bêne encam din, piştî vê xirê ev sijla destpêkiyan bijne, dê ev hemî kirdara piştî 11 dê çine Erbîlê, dê çine komisyona bala serbexûya helbijartina û rapirsiyê, ev dê sijleka ya nû çêkin careka dîtirê, ev sijlet bijne vê sijla giştî, ev sijla giştî xilas. Her kesekê navê wî vê sijlê da nebit, li roja dengdanê xilas piştî hingê neşit. Dengê xwe bitu. Rêkxirawên civakê medenî tişên rolekê baş bibînin, zivrandina baweriya hevvalatiyan da bû prosesa dengdanê. Ji ber ku niha da hevvalatiyan bawerî helbijartinan nemaye. Ew jî piştî wê sextekariya zoriya ku helbijartinên Parlemana Iraqê da hatiye kirin. Ji ber ku jî Komisyona Kurdistanê yaniye û ev yekem care dê bi serpereştîkirina helbijartinan rabît, niha da tişiyandanînê karê komisyonê bihête helsengandin. Ji ber hindê ev rêkxirawa dê piştî bi dumayî hatina dengdanê, biryarê li ser belayaniya komisyonê den. رول رکراوی جواکی سیویل او کود پروسس هلبجاردن دار کمیته انجام دانی پارلمان هرم کردستانی او اکید باری پیکرن کو یا حوالات یا بدت و پروسسی و هر وسایل لعن دولی جی بدت آیا چند کم کاسیت دهنه آیا چند یا شفاف و چند یا رازگو و پروسس پروچی معارشا بلانی هست و معارشا راستی نبونا باوری هست. دیگه باوری بوم چکت و هر وسا بلاین خو دیار کرد بوم داکو راستی همیا پیخوشه یعنی هم خلکان حولاتیان و هم حزبان و هم رخراوان هر وسا جواک نیو دولتی همیا پیخوشه کو هل بجارتم شوی که شفاف و عادلانه و بلانه درکبید. برپرس فرمانگاه دهوکی یا کمیسیونا بلندا سربەخۆya helbijartinan jî dibêjit, em sözê deyne xelkî ku vê carê dê helbijartineka zelal û bêsextekarîber û vajî helbijartinên borî hête encamdan. Her wesa ragihand ku tomara dengderên Komisyona Kurdistanê cuda ji tomara dengderên Komisyona Iraqê. Dibêjit me tomara dengdera ji 268,000 navên dubare û miryan paqij kiriye. Heke tu muqarine nabeyna tomara dengdera ya me da bikiye û tomara dengdera Iraqê bikîn heta nû nêzîka 268,000 kesiyê cihêtî nedirê evin evet mirî evin evet ku dubare evin evet ku Iraqê jî dengî dineve û Kurdistanê jî dengî dineve evin evê ji derve ev nave hemiyê cihêtî nedirê bu hindê ku da sijleka rê ku pêk bit. Biryara ewel du mahiya meha îlûna bihêt helbijartinên Parlemanê Kurdistanê pirê ve biçin. Niha jî da komisyon dixwazît hevalatî seredana bingehên tomarkirinê bikin. Da ku xwe piştwaz bikin şebûna navên xwe tomara dengdera da û çi kes ji mafê dengdanê bêbehr nebin. Ahmed Birîfkanî, Kanalê Asmaniyê Peya, Duhok.